Ji bajarê Amûdê yê Rojavayê Kurdistanê malbateke ji 24 kesan di riya deryaya Îcayê re berê xwe dabûn Yûnanistanê. Lê di nava deryayê de qeyik li wan qulibî û 13 kes ji malbatê xeniqîn û termên wan jî heta niha nehatine dîtin. Malbata xemgîn xwest ku di riya Rûdawê re banga xwe bigihîne, bi hêviya ku çareyek ji pirsgirêka wê re bê dîtin. Ket wê avê wê qeyikê, ew qeyik çilo bû ez nema zanim qîza min. Ew qeyik hinek man li ser avê û hinek ketin binê avê qîza min. Ê ser avê çend zarokê me derketin way saxin û Xwedê ê mirî jî em nema zanin 13 nefsê min nexwanê ne Xwedê e nema zanim di wê qeyikê de ne mirin di ku de ne ew qeyik di ku de ye ma ema ew qeyik ji mir derketaya û mihêvî û rice ji dewleta heyê dewleta Mesûdê Berzanî bav û kalê min e. Ez hêvî û ricayê jê dikim û ez wîra ca wî me. Beraqe li halê me û zarokê me bipirsin layê me di meha li Tirkî helaket çû. Ji bo Xwedê hûn ê li halê me bipirsin û zarokê min wendayî ne. Ji bo Xwedê hûn ê qedrê navê Xwedê dikin husn celalê xwe dikin hûn ê zarokê min bipirsin zarokê min nebedîlin û wendayî ne. Layê layê min e. Qîza min e didon e. Zarokê qîza min nehebin. Ema min hêvî û rice ji we heye hûn ê li va zaroka bipirsin û kulê wan dilê min derxînin. Ev di meh. Bi ket meha sisiya îro meha sisiyayê ye. Ketî meha sisiya. Min hêvî û rice ji we heye. Ya Mesûdê Berzanî min hêvî û rice ji te heye. Û te di hewara min dibê tê min û zarokê min enqaz bike. Tê me derxîne. Em em hestiyê wan dixwazin. Got mirin bijîm hestiyê wan dixwazin. Ev dayika dilşikestî demên xwe bi girî derbas dike. Tenê wêneyên zarokê wê yên windayî hinekî bêhna wê fereh dikin, lê perengên agirê di dilê wê de navemirînin. Ez qurbana we û kulê we bim. Çûm Êzmîrê ji xwe roja duwa siya ez çûm giyam Tirkî roja çara pênca ez giyam wan piştî wê ez giyam Êzmîrê te di rê dirêj heye ez giyam wira ez giyam wê dekê Êzmîrê em çûn ji xwe xefir sewahil ewilî guh nedan me digotin gelekî kûyîr û disid mitorê derew li me dikirin me kir nekir me li gelek derya xist heya em giyan ba waliyê Aydinê diriya dost nare me giyandin ba walî Em giyan ba walî walî wextê ştexilî rastiyê hat gotin ca gotin 75 mitroyî. Nema karîbûn derew li walî bikin û ji xwe ew ê masiya jî yê ku kesê me enqaz kirin ew jî hazir bû li wira li ba walî navî Recep ji xwe ew jî got ku 75 mitroyî nagê 80 got ji 70 heya 75 yî cê wê û nagê 80 û kesê me yê giçûne 13 hebin xwa me Evîn û sê zarokê xwe ne xwa me Neceh û bûka xwe û du zarokê wê ne û sê zarokê leyê wê nîdin in û leyê birê min Mihemedê Yûsif û leyê Edîlê birê min e leyê Hevlînkê birê min e ew jî di nav wan de yî. Ev êg her sêzdeh êg li hundir dimabûn. Êg li dora qeykê bûn giş ser avê ketin çakêt li gişa bû ê ser avê. Evana ê di hundir de her 13 di hundir de yek jî derneketî û daketin binê avê. Xwîşka her du keçên winda Necah û Evîn dixwest bîranînê xwe li gel wan vebêje, lê pir caran hêsirên wê cihê gotinan digirtin. Ez li mala bavê xwe got çû qehwe ji me re danî, çay danî, gelekî me zehmet. Heyana min dima dirin mala bavê xwe ji bo wê. Sê sala li cem min ma, mala bavê min ma. Cîwarê wê tune bû, mektûm bû. Feqîrê ji feqîrtî reviya elesas dixweşiyê kev, nizanîbû çi qedera reş li pêşiya wê. Li gorî kesên ku hatibûn rizgarkirin, her 24 kesên malbatê li qeyikeke masîgiriyê ku tenê têra pênc kesan dike, hatibûn siwarkirin. Lewma di nava deryayê de bin av bûbû û tenê 11 kes hatibûn rizgarkirin û 13 kes jî xeniqîbûn û heta niha termê wan jî nehatine derxistin.